Tevî zilm û zordariyê, kuştin û wêrankirina ku bi serê Kurda de tê, her dimîne Kurd rojên kêf û xweşiyê jî li dar dixînin. Agirê Newrozê bi peşdarbûna rêveberiya Kampa Domîz tê pêxistin. Lewma Newroz cejna netewa Kurdî ye. Ew agir li nav 22 kampên penaber û awareya û li parêzgeha Duhokê li Kampa Domîz tê pêxistin. Bi rastî ez bi navê rêveberiya Kampa Domîz ez Newrozê li hemî Kurdên me yên Rojava pîroz dikim, li hemî miletê Kurd, li hemî pêşmerga bi sengerên şerî înşallah bi xêr û xweşî bitin wek her sal. Agirê Newrozê berdewam şeva cejna Newrozê tê pêxistin. Lê li ba penaberan wateyeke cuda ji wî agirî re heye. Newroz pîroz e. Çiqa dijmin me bikuje Newroza me navemirî. Û Newroz her dem pîroz e. Her çar parçeyê Kurdistanê Newroz e. Û Kurd dijmin çiqa me bikuje em kêm nabin. Û em heta yek ji me sax em ê Newroza xwe pêxin, agirê xwe pêxin. Kawayê Hesinker ev şoreş ji mer danî, ev destpêka azadiya miletê Kurd bû û îro Kawayê Hesinker îro ro Kawayê me vê demê pêşmerge ye ku îro di sengerê şer de ye û cejna wan tev dê pîroz dikin û cejna hemû miletê Kurd pîroz dikin. Penaberin dibêjin ew ji ber penseyên rejîma Sûriyê reviyane, ew tekez dikin agirê azadiyê nayê vemirandin. Yani cejna Newroz ya Kurda ye yani her bê yani çi nexweşî bê lazim e em Newroza xwe bi dar bixin û em hêvîna bi nîzîk dem ev pêşmerge werine rizgarkirin ji destê vay qirêj DAIŞ û ez dîsa Newrozê li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikim. Newroza me gelekî îsal me zehmet çêbû li ser pêşmergê me hatin kuştin û ev xwînxwarê ku hatine ser me em gelekî xemgîn bûne. İnşallah bi izna Xwedê em ê bi ser bikevin. Û em pêşmergeyê xwe gişa pîroz dikin û li van şehîdê çûn em gelkî ser wan dil biêşin. Ev eyda Nîrozê ne gelkî em gelkî bi kêf in leno pêşmergeyê me gelkî tengayekê de ne û Xwedê wan ferecekê li wan veke inşaallah. Pêxistina agirê Newrozê hêviyan di dilê penaberan de geş dike ku di rojekê nêzîk de vegerin cih û warê xwe. Yekemîn car agirê Newrozê hate pêxistin di rûxandina Suhaq de bû. Penaberê kampa Domî jî divên agirê azadiya Sûriyê were pêxistin bi rûxandina rejîma Beşar el Esed de. Ji kampa Domîz, Rod Îbrahîm, Orient News, Duhok.